Rêveberiya Xweser ji bo kesên ku ji eskeriyê reviyane efûyeke giştî derxist, baş kir. Hemû binêrin efû çi dibêje. Xal bi xal me ji we re anîne ser ekranê amade kirine. Kesên ku ji eskerî reviyane yan jî kesên ku neçûne eskerî yan jî kesên ku çûne eskerî hinekî eskerî kirine reviyane eskerî dibêjim li Rojavayê Kurdistanê rêveberî jê re dibêje erkê xwe parastinê. Binêrin yek. Hemû şervanên ku ji eskeriyê ji erkê xweparastinê reviyane têne efûkirin, lê ew jî bi mercê ku destê wan di çalakî û êrişên terorîstî û sûcekî de tune be. Kesên ku reviyane û hîn li hundirî welat in, divê di nava 45 rojan de xwe radest bikin. Ji bo kesên ku reviyane û çûne derveyî welat, 90 roj yanî sê meh li pêşiya wan heye ku xwe radest bikin. Pêwîst e di wê demê de vegerin rewşa xwe çareser bikin, ew ê werin efûkirin. Şervanê reviyayî berî ku bireve eskeriya ku kiribû jî jê re tê hesibandin. Kesên ku cezayê dîsîplîna eskerî li ser wan heye ew jî tên efûkirin. Ev biryar ji roja du yek 2024 an ve dikeve warê cî bi cî kirinê. Belê ev nûçeya ku niha min ji we re pêşkêş kir wê kêfa gelekan jê re were bi taybetî Kesên ku newêrin vegerine Rojavayê Kurdistanê yan jî ku li Rojavayê Kurdistanê xwe veşartine, êdî rewşa wan tê çareserkirin. Vîdeoleke gelekî balkêş me ji we re amade kiriye. Welatiyekî Kurd bi sûcê ku li gel Rêveberiya Xweser kar kiribû, hate girtin. Rêkxistina Mafên Mirovan Efrîn Sûriyê dibêje ku hêzên îstixbarata Tirkiyê MÎTê welatiyê Kurd Weqfî Elo ku 41 salî ye, xelkê Cindirêsê ye girtiye, heta niha çarenivîsa wî nehatiye eşkerekirin. Weqfî Elo vê dawiyê piştî pênc salan ji koçberiyê vegeriyabû mala xwe li Cindirêsê, lê bêhtirî carekê ji aliyê îstîxbarata Tirkiye û polîsên sivîl ve hatibû girtin. Piştî dayîna fîdyê pereyan hate berdan. Cara dawî di pêncê meha danzdan de 2023 60 dolar fidye dabû ji bo ku mala wî lê were vegerandin. Lê hem pereyên wî çûbû, hem mal lê nehate vegerandin, hem jî bi xwe hate girtin. Hikûmeta Sûriyê baceke zêde, darîbeyeke zêde avîtê ser gelek tiştan. Bi qasî 17% heta 5% li ser hinek karan jî bac hatiye bilindkirin, hatiye zêdekirin. Wezareta Aboriya Sûriyê lîsteyeke bacê ya.